Sêyem fîstavala berhemên xwemalî li devera Berwarîbala dest pê kir. Ku di vê fîstavalê de berhemên zorbey cotyarên deverên cuda cuda hatine nimayîşkirin ku rêjeyeka zor ya xelkê li deverên cuda cuda pişikdarî tê de kiriye. Û ev berheme di nava 200 xîvetan de hatibûne nimayîşkirin ku ev sale ji salên borî berhem zêdetir bûye. Ez li devera Kirêotî ez dînortê zêborî me û min hingî vînê esiliyê îno min yê adiyê îno birincê kurdiya teîna bo te bêjim ketke hejîrin teîna ev çite zor me yê. Wellahî hemû tiştê mişe elhamdulillah û tiştekî berketiye û gelek. Elhamdülillah em hemû mirovê têkin û miletê êkin û xêr milet jî bit heme hemiyay xwe don yasî û û hemû tijî hotî elhamdülillah û û erzaniye jî ne êk bêjî o pala filan tiştî giran ewan nizasî wallahi erzaniye mamû. Festival gelek o giring e hindî bêjî hinda giring e. û ev saleş hemî sala ya baştir bû ya rêk pêk bû ya bi serûbertir bû. Sêv bûye hêmayê vê fîstavalê ji ber ku devera Berwarîbala ya bi nav û deng e bi berhemên sêva. Ji ber hindê her sal bi vî hêmay ev fîstavale dihête rêkxistin û bû mawê pênc rojan dê berdewam bît.